Ya Rabbî hemd bo te bit. Te hind rizqê helal û paqij bo me kire qismet ku em dergehê hewceyê di navbera xwe û her êkê dî de ji bilî te bigirîn. Emir te li me kir da taetê me biceribînî û nehî te li me kir da şukra me biceribînî û demê emrê te me bi cih neînayî û me xwe ji nehya te nedaye paş, te lezit uqûba me de nekir û te xezeba xwe zî bi ser me de neîna. Bi rehma xwe te keremit gel me kir û bi dilovaniya xwe te lê girtina xwe paş êxist. Û te destê qenciya xwe bo me dirêj kir û rêka kerema xwe li ber me vekir. Vêca çawa em hemda te nekeyîn? Yan çawa dê hemda te keyîn? Hemd bo te bit. Çend me xwe ji rêka tobê dîr êxist, hind em nêzîkî dikirîn. Em eb lez eb nik gunehê ve diçûyîn û te xweş em eb nik xêrê ve pal dayîn. Roja me qesta bêemriya te dikir, perdeyê sitareyê te bi ser me de id îna xwarê. Û eger te viya ba, tu dişiyayî şerma me di nav ebdêd xwe de bibey. Gunehêd me eb nik te ve bilind dibûn û rehma te bi ser me de dihate xwarê. Sunneta xwe ed ummetê di borî de te digel me bi kar neîna. Barê me te sivik kir û hind delîveya lêvebûnê te da me ku êdî kesek ji me çi hêcet nebin eger ib layê hîlakê ve çû. Hemd bo te bit. Wekî melaîketê te yê di nêzîk û pêxemberê te yê di xweştivî û weliyê te yê di xudan qedir hemda te kiriye.